Dem baş, ez Simayînê Kalê me, ji gundê Ênehsanê, derdora Serêkaniyê. Ênehsan dikeve qubleyê Serêkaniyê yek kîlometr. Ênehsan du gund in, Ênehsana binî û Ênehsana jor hebû. Ênehsan hemû kurd bûn, malek tenê ereb nav me de bû. Malbatê tê nûştî 120 heta 130 mal mal tê de nûştîne ji gundê Ênehsanê. Ênehsan xweşbûna wê, bihara wê bû, bi ava wê bû, bi dar û berê wê bû. Ênehsan cinetek rûyê erdê bû. Ênehsan naskirî cihê Newrozê bû. Ênehsan Newroza destpêka li ava bû li serê kaniyê Cemel gund li Ênehsanê Newroz dest pê kir heta 2019. Miletekî cotkar bû, felah bûn, karê xwe dikirin û miletekî welatparêz bû, xwedî ked bû, xwedî şehîd bûn. Miletekî çavekirî bû. Ênesan xweş, gelkî xweş bû. Xweşbûna wê Newroza wê bû. Newroza wê milet meşê diçû dihat. Kêfa xwe diçûn dihatin, nêzîk bûn. Ênesan yanî piştî Newrozê cem me her roja înî Newrozek cem me çêdibû. Milet gelek xwe lê digirt, xweş bû, nêzîk bû. Ji derve gelek milet dihatin, dihatin cem me gund. Tebîa gelkî xweş bû. Keskayî wê gelkî xweş bû. Ev çend salê dawî derbas bûn, av nema, miçiqî, av nema. Bes tebîa wê disa xweşbûna kevn zikrayetê xelkê de ma. Ênesan bû Stenbolek ji milet re. Ji ber giş kurd bû milet xwe lê digirt. Piştî em derketin, em 1% jî nema, 100% em ji Ênesanê derketin. Ênesan çi malbatê şehîda hebû, welatparêz bûn, ew çetê tirka ketinêkê, tirk û û çetê wan, ew malbatê şehîda xaniyê wan giş bi tirksê xerab kirin, tiştek ser hevdû nehiştin, kirin erda rast. Çi dar hebû, du dar û berê gund hebû, giş qusandin, kix hundirê soba şewitandin, dar nehiştin, yanî 5%, 10 ji daran maye yan nemayê jî. Ew malek tenê ereb cem e gund, ew di gund de ma, derneket. Em jî derketin, herêk bi gunda ketin, bi bajara ketin, herêk bi derekê ketin. Ana Ênesan destê tirka de ye, destê çeka de ye, çeta de ye. Ênesan xaniyê hazir, tiştê şewitandin, tiştê ê paqij ma tedelê nekirin jî ew malbatên wan tê de ne, ew ana tê de nûştîne. Ênesan miletekî feqîr bû, miletekî gorî xwe bû. Xweşbûna Ênesanê nêzîkî bajêr bû. Gelekî xweş bû Ênesan, zikrayetê wê di serê miletê Serêkayî de giş hebû.